Ev e ew rastî ye ya jiyan li ber min guhartî û ez heta nûke bawer nakem ebed çawa ev çend li dev me ya veşartî ye. Her nûke vê vîdyoyê li dev xwe xezm bike ji ber ku gelek ya pêdivî ye bibînî. Eger neşî nû kesekê di lîsta xwe de xezn ke li dev xwe bihêle û di wextekê guncayî de seh ke. Ev e ew ecêbî û ew rastî ye ya ku wel min kirî ez guhartîm û dîvçûna Qur'ana pîroz bikem. Û rabirdûyê min ê kêm zanîn guhartî û berev ilm û zanîna Qur'ana pîroz ve birî. Ew jî nihêniya jimare 19 ku min xewn pê ve birîn. Wextek bêt ez vê vîdeoyê bişim dirist kem û belav kem. Elhemdullah ev rûkê jî ew roja hat. Û ev e êkemîn nihênî bû di Qur'ana pîroz de min dizanî. Belê pêdivî bi demekî gelek dirêj viya heta ku em gehiştîn van melûmata xwe ra kom bikeyn û bikeyne li gelek û lêk deyn û şinîka di vîdeoyeke wek evrîke de belav bikeyn. Di vê vîdeoyê de dê zanîn ka bo çi 19 û ew çi nihênî û rastî ne digel jimare 19. Digel min de bin sehkenê û ew gorîna li dev min peyda bûyî hîn jî dişin û ke li dev xwe peyda kin bi berê xwe dana vê vîdeoyê hemiyê bêyî ku saniyekê yan çirkekê biborînin. Digel me de bin. Nihêniya jimare 19. Jimare 19 êkê ji ecayîbet Qur'ana pîroz e, jimareka ecayîb e. Û gelek nîşangel vê jimare 19 hene ku bi zimanê bîrkariyê bo me diyar ketin nihêniyet Qur'ana pîroz, ecayîbet Qur'ana pîroz û Xwedê êkê bi tenê ye û bê hevpişk e. Bo nimûne gelek ayetên Qur'ana pîroz yê heyn, kelîmêt Qur'ana pîroz de yê heyn, nîşana dete me dibêjine me eve Xwedayê pîroz e, dîvçûnayî bikin, me rîsalêt fire kirîn, çîrokêt Qur'ana pîroz heyn, gelek tiştên diyê li gel heyn. Em rêka jimare 19 dê sehkenê çend nîşan ser vê jimarê hene, eger em carê bûlayê çîroka û nesîheta û şîretên Qur'anê û zimanê axiftina Qur'anê carê dideyne rexekî bi tenê dê bi rêka jimare 19 sekeyne çend nihêniya ku rastiyekên ecêb evroke, ew jî ku jimareka bîrkariyê ye hemî jimarê di bîrkariyê pê digehîn tê yek û bîrkarî ew luxetê alemî ye ku hemî kes tê digehin. Bo nimûne êk komkirinî êk kesek neşid bêjtin nabîte du. Sê lêkdanî sê em hemî dişên bêjîn dibite neh kesek neşid vê rastiyê biguhurîtin rastiyeka alemî ye. Û boçî Xwedê 19 bi kar îne, boçî sê ne, boçî heşt ne, boçî 13 ne, boçî 17 ne, boçî ji hemî jimara 19. 19 ew jimare ye. Jimare êk wek herfa destpêkê, jimare neh wek herfa dimahîkê zimanê bîrkariyê de. Anku êk destpêk û neh dimahîk. Her wekî di erebiyê de elîf êk, xeyn dimahîk. An jî di îngilîzî de herfa ey destpêk e, herfa z dimahîk e. Ev ê rêkê jîk jimare 19 êk û neh êk destpêk û neh jîk dimahîk di zimanê bîrkariyê de. Û hindî jimareka dî hebetin, hindî jimareka dî hebûn û min e pênc yan jî neh yan jî sê ev hemî ew jimare ne yê di navbera êkê û nehê de. Yan jî bûn û min e 3843 sê û heşt û pênc û sê ev hemî ew jimare ne yê di navbera êkê û nehê de. Yan jî 5 milyar û 830 û 661 û sed jimare ku gelek mezin hindî jimare mezin bîtin hemî ew jimare ne yê di navbera êkê û nehê de. Subhanallah al-azim êkemîn nihênî em ser vê çendê lê bigerîn ew jî kelîma wahid. Wekî me gotî Xwedê ji me re 19 bi kar înayî bo gelek nîşanat Qur'ana pîroz û êk ji wan nîşana ew e ku Xwedê êk bi tenê ye. Kelîma wahid eger em dîv cedwelê ebcedî lê bigerîn dîv van herfa kelîma wahid waw bihayê wê şeş e, elîf bihayê wê êk e, ha bihayê wê heşt e, dal bihayê wê çar e. Eger em bihêt van her çar herfa kom keyne li gelek waw me gotî şeş, elîf êk, heşt, ew jî ha û dal jîk çar hemî pêk ve dê bîte 19. Bihayêt kelîma wahid hemî pêk ve dibite 19. Subhanallah al-azim û kelîma wahid jîk bi erebî anku êk yan jî one bi îngilîzî. Em sehkeyne zimanê bîrkarî û lêkdanê gel jimare 19. Eger em digital rotê 19 lê bigerîn bo nimûne êk komkirinî neh dibite deh, êk komkirinî sifir ji dehê dibite êk, digital rotê 19 dibite êk. Û em çendîn cara vê 19 lêkdeyn bo nimûne 19 lêkdanî 19 dibite 361, digital rotê 361ê deh deh ew jî careke dibite êk. Çendîn car em 19 lêkdanî 19 bikeyn, 19 lêkdanî 19 lêkdanî 19 lêkdanî 19 û di mahiyê sekêne digital rotê wê jimarê ew bo me peyda bîtin. Çendîn car em vê çendê bikeyn her êk dê bo me jê dirust bîtin. Digital rotê 19 hemî gava dê bîte êk. Em çendîn cara vê 19 jî lêk bidin. Subhanallah al-azim. Ev jî nîşanekiş ser hindê. Ku jimara 19 berev êkê ve diçîtin. Subhanallah al-Azim dema ku Qur'ana pîroz em vedikeyn êkemîn ayet ji Qur'ana pîroz ev ayete ye an jî ev risteya ku ji çar kelîma pêk dihêtin Bismillahirrahmanirrahim û ev riste hemî jî ji 19 herfan pêk dihêtin. Kelîma êkê ye di Qur'ana pîroz de wekî me gotî 19 gelek girêdaye li ser jimara êk kelîma êkê ye di Qur'ana pîroz de û ev kelîme, efwen, ayeta yekê di Qur'ana pîroz de û ev ayete jî ji 19 herfan pêk dihêtin û ev êkemîn riste di Qur'ana pîroz de em vekeyn, êkemîn riste em bixînîn dê vê ristê xînîn ewa ku ji 19 herfan pêk dihêtin. Subhanallah al-Azim. Ev ew kelîme ne ya ku vê ristê digehînine êk. Bisim an ku isim an ku berev navî ve têtin, isim 19 car di Qur'ana pîroz de ya hatî. Û wahid jî bilî ku Bihayê di kelîma wahid dibîte 19 kî me li serî lê geriyay, her wisa kelîma wahid jî 19 cara di Qur'ana pîroz de ya hatî. Subhanallah al-azîm. Kelîma Allah 2698 cara di Qur'ana pîroz de hatî. Kelîma Rehman 57 cara hatî, kelîma Rehîm 114 cara hatî, ew jî du cara hindî kelîma Rehman. Ev hemî ew çar kelîme bûn yên rista Bismillahirrahmanirrahim durust kirî. Eger em seh keynê wekî me got isim 19 car Qur'ana pîroz dihatî dibite ji lêkdanê 19. Kelîma Allah çend car me got Qur'anê dihatî 2698 cara ew jî ji lêkdanê 19 ye 19 lêkdanê 142 wê jimarê me peyda diket. Kelîma Rehman ew jî me gotî 57 cara hatî 57 jî ji lêkdanê 19 ye 19 lêkdanî 3 dibite 57. Kelîma Rehîm 19 lêkdanî 6 Ew jî lêkdanê 19 ku 114 cara di Qur'ana pîroz de ya hatî Subhanallah al-Azim. Û eger em van encamên bo me hatîn hemiya jî kom keyne li gelek ê komkirinî 142 komkirinî 3 komkirinî 6 jimara 152 dê bo me jê derkevîtin ew jî ew jimaraya ku ji lêkdanê 19 19 lêkdanî 8 jimara 152 dê bo me jê derêxîtin. Subhanallah al-Azim. Ev e ya ku Qur'ana pîroz 114 suret heyn. Qur'ana pîroza 114 suretê heyn 114 jî ji lêkdanê 19 ye. 19 lêkdanî 6 dibîte 114. Û li vêrê boçî 6? Subhanallah al-Azim. Eger em li digital rûtê 6ê lê biger, ev digital rûtê 114 sureta lê bigerîn, êk van ji me dixwebînî nexwar êk komkirinî êk komkirinî 4 dibîte 6 û 6ê lêkdanî 19 bikeyn. Carek ku ev rûtîne dê dubare bîte ve 19 lêkdanî 6 dibîte 114. 114 keyne digital number dibîte 6. Subhanallah al-Azim. Em sekîne Qur'ana pîroz êkemîn wehî ji Qur'ana pîroz hatî ew jî ev pênc ayete bûn em hemî dizanîn. Iqra bismi rabbikellezî xalaq xalaqal insane min alaq iqra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil qelem allemel insane ma lem ya'lem. Ev êkemîn wehî di Qur'ana pîroz de hatî. Ewil wehî ji Qur'ana pîroz hatî ev pênc ayete ne. Subhanallah al-Azim van pênc ayeta bizabit 19 kelîme yê heyn. Û eger em herfê di van pênc kelîma jî xireka bixînîn bizabit 76 herf yê heyn. Ew jî ji lêkdanê 19 19 lêkdanê 4 dibîte 76. Tiştê seyr vêrê ev ye ev suretê bîte suret el-Elaq ya ku pênc ayetê wê êkemîn wehî bû ji Qur'ana pîroz. Ev surete jî ji 19 ayetan pêk dihêtin. Subhanallah al-Azim. Û hêşta ji wê ecêbtir ew jî ev ye. Evê suretê hemiyê 285 herf yê heyn ew jî ji lêkdanê 19 ye. 19 lêkdanê 15 dibîte 285. Berî em vê nihêniyê keşif keyn vê biçekê bi we behsê Qur'anê bikem ku çawa hatiye xwar. Suret el-Elaq dibîte sureta 96ê. Bi wan yên nazanin Qur'ana pîroz dema ku hatiye xwarê kesekê nazanî ev dibîte sureta çendê. Bo nimûne ev pênc ayete hatine xwarê kesekê nazanî ev dibîne sureta 96 de ji Qur'ana pîroz. An jî sureta Er-Rehman kesê nazanî ev suret yan suret el-Beqere gelek ji van sureta dema ku ayet wat hatine xwarê hindek dayene xwar piştî salekê yan jî çend salek şinî ku ev sureta kamil ête xwarê û durust bîtin. Û piştî Qur'an hemî hatiye xwarê şinîka piştî hingî eshabiyan jî ew kesin piştî Qur'anê ev Qur'ana xiriya lêk day û bi hezkirina Xwedê van keso ev Qur'ana wisa bi rêz dî van sureta her suretek ya kiriye jimarek û sureta Elaq jî ya kiriye jimara 96 ev jî li dîv hezkirina Xwedê Xwedê ev çende wisa hez kirî suret el-Elaq bibite sureta 96. Sehkene evê ecêbiyê suret el-Elaq dibîte sureta 96 me gotî me got ji Qur'ana pîroz. Û Qur'ana pîroz 114 suret heye. Ji sureta 96 heta sureta dumahî sureta 114 bizabit 19 suret yê heyn. La ilahe illallah. Subhanallah al-azim. Erê çawa ev tişte hemû nîşkekê ve? li ser jimara 19 dirûst bin eger xwedayekî merem pê nebîtin. Tiştê li vêrê hinde ecêb ew jîk eve ye. Ayeta nîvekê di Qur'ana pîroz de dibîte ayeta nozdê ew jîk ji sûreta Kehf. Subhanallahul azîm. Û li vêrê jimara 19 û li gelek cihên dijî jimara 19 û jimara heft gehne êk. Eve jîk ew yek ji wan ciha ye ku jimara 19 û jimara heft gehne êk. Û cihekî dijî wekî sûreta Fatîhe. Sûreta Fatîhe Dibîta sûreta êkê û heft ayet sûreta Fatîheyê heyîn. Êkemîn ayet ji 19 herfan pêk dihêtin ew jî ew rista me gotî. Sûreta Fatîhe de jimara 19 û jimara heft digihine êk. Û eve cihekî dî ye ku jimara 19 û jimara heft digihine êk û du ew jî ayeta nîvekê di Qur'ana pîroz de wekî me gotî bite ayeta 19 û kelîma nîvekê jî di Qur'ana pîroz de dibîte kelîma wel yetelattaf. Kelîma Wel yetelattaf ji heft herfan pêk dihêtin. Carê babetê me ne li ser hindê em 19 û heftê pêk ve girê deyn, ji ber hindê em dê tenê li ser jimara 19 behs keyn û da sekinê ka me dê çi li gel hevîtin. Subhanallahul azîm ji bilî ku êkemîn wehiyê Qur'ana pîroz hatî ji ku dûrpêçkirî bû ji ser jimara 19 û 19 ayet hebûn û 19 kelîme bûn û herfê tu ji lêkdanê 19 bûn û tişt wisa hemî her wisa di mahîk wehî jî ji Qur'ana pîroz 19 kelîmeyê heyîn ew jî ev sûrete bû, Sûret el-Nesr ji 19 kelîman pêk dihêtin. Subhanallah al-azîm. Êkemîn ayet jî di vê sûretê de ku di mahîk wehyê Qur'ana pîroz êkemîn ayet jî 19 herf yê heyîn. La ilahe illallah. Wekî me diyar kirî destpêka Qur'ana pîroz wehyê wê destpêka Qur'ana pîroz ji layê wehyî ve ji layê sûreta ve û dimahîka Qur'ana pîroz ji layê wehyî ve û ji layê sûreta ve û ji mora ve û nîveka Qur'ana pîroz jî hemî girêdayî bi jimara 19 ve ye. Û da sehkeynê ev e çi ecêbî ye li ser vê jimara 19 û çi dîdê me jê peyda bîtin. Werin sekene vê nêhniya hinde ecêb. Wekî em dizanîn rista Bismillahirrahmanirrahim destpêka hemî sûreta hatî. Ji sûreta Fatîhe de rêza ayetê ya hatî. Û di sûretê dî hemiya de berî ayet ya hatî. Yanî berî sûret dest biket ayetên sûretê dest bikin rista Bismillahirrahmanirrahim dihête gotin. Bi tenê sûretek tê nebîtin ew jî sûreta Tewbe. Ev vê sûretê ebeden Bismillahirrahmanirrahim tê danîne û dest pê diketin bêyî Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Eve dibîte sûreta nehêj Qur'ana pîroz. Werin sekene vê tiştê hinde ecêb. Sûreteka dî de kel rista Bismillahirrahmanirrahim du cara hatî. Bi rêza ayetê jî hatî û destpêka beriya ayetê jî dihêtin. Ew jî ev sûrete ye Sûretil Neml. Dibîte sûreta 27. Ji bîra we neçitin wekî me gotî ew sûreta Bismillahirrahmanirrahim destpêka wê nehatî sûreta nehê bû sûreta Tewbe û sûreta du cara Bismillahirrahmanirrahim tê de hatî. Sûreta 27 bû Sûreta Neml. Ev jî ew ayete ya ku Bismillahirrahmanirrahim tê de hatî û destpêka vê sûretê bi xwe jî ev riste ya hatî. Subhanallah azîm sehke nevê tiştê hindê ecêb. Ji sûreta Tewbe ew sûreta Bismillahirrahmanirrahim ebeden tê de ne û ew rista ji 19 herfan pêk dihêtin ku di vê sûretê de ne sûreta nehê ji sûreta nehê heta sûreta Neml bizabit 19 Sûret in. Subhanallahul azîm. Sûret Neml ew sûret bû ya ku du car Bismillahirrahmanirrahim tê de hatî. Destpêkê jî hatî û di ayetê jî de hatî. An ku ew Bismillahirrahmanirrahim ya ku berze di vê sûretê de nehatî, du cara di sûreta Neml de hatî, ew sûrete jî ew bû ya ku 19 sûreta piştî sûreta Tewbe. Subhanallahul azîm. Careke dî wekî me gotî ev sûrete piştî Qur'ana pîroz Şinîka jimorê tu hatine geleka kişikî bi dewe çendê eve jî tîf hezkirina Xwedê û çaw ev nêhniye hemî digihene êk ser jimara 19. Me gelek nêhnî li gel jimara 19 hên wekî me gotî bi hemî rêka ve Qur'ana pîroz girê daye li ser vê jimara 19 û eve ew e ya ku em dizanîn û hindek me gotîn. Ayet Qur'ana pîroz de navê Ademî Subhanallah al-Azîm û navê Îsayî her du ka pêk ve 25 efwan navê Ademî 25 cara yê hatî û navê Îsayî navê 25 cara yê hatî her êkî 25 cara Qur'ana pîroz de yê hatî û gelek wek hevî li ser Ademî û Îsayê teyn wekî İnne mesele Îsa indallahi ke meselî Adem ev ew ayet e ya ku dibêjtin mesela wana wekî êk e. Gelek bûçûna da û gelek nihênîn diyên girêdayî net Qur'ana pîroz e ser mesela Adem û Îsay û me vîdeoyek ya dirist kirî ser van herduka eger we ev ya paşê nîsên sehkenê belê carê babetê me ne li ser van herduka ev tenê me nihêniyek ku li ser jimara nozdehê ew jî li gel van herduka dê sehkenê kanê ew çi nihênî ye. Wekî me gotî navê Ademî 25 cara di Qur'ana pîroz de yê hatî navê Îsay jî 25 cara di Qur'ana pîroz de yê hatî. Subhanallah al-Azîm cara 19 navê Ademî di Qur'ana pîroz de hatî. Dibîte sureta 19 de. Cara 19 sureta 19 de hatî ew jî dibîte suret Meryem. Her wisa cara 19 navê Îsa jî di Qur'ana pîroz de hatî her di suret Meryem de û di sureta 19 de. Navê Îsa di sureta 19 de ayeta 34 de hatî cara 19. Û navê Ademê di sureta 19 de ayeta 58 cara 19 yê hatî. Ji ayeta 34 ewa navê Îsa tê de hatî. Heta ayeta 58ê ewa navê Ademê tê de hatî. Ev ji vê ayetê heta vê ayetê bizabit 25 ayet in. Û 25 ew jimare bû ya ku me gotî 25 cara navê Ademê di Qur'ana pîroz de hatî, 25 cara navê Îsayî. Wekî me gotî me vîdeoyeka dirêj ser vê çendê ya dirist kirî. Belê me nevêtin beref vê vîdeoyê ve biçin çimkî de babetê me gelek dirêj nebî de tenê ser jimara 19 ye. Ev e êkîş Remzin yan jî nîşanên gelek gelek ecêb in ser jimara 19. Em neşin bêjîn ev tişte ji nîşekê ve hatiye diristkirin û em neşin bêjîn jî ka ev ê çendê meremek pê heye. Belê me ev çende her ya kiriye di nav vê vîdeo de da ku vê jî bi we têne diyarekirin. Wekî me gotî em neşin bêjin bizabit ev e meremek pê heye yan jî ji nîşekê ve ev tişte hatiye dirustkirin. Subhanallah al-Azîm kodê Jimare 19 di Qur'ana pîroz de li sala 1974 ev remze yê hatiye peydakirin. Ew jî ji layê Reşad Xelîfeyî ve. Ev ew kes bû yê yekemîn car remzê kodê jimare 19 di Qur'ana pîroz de peyda kirî, ew jî li sala 1974 bû. Subhanallah al-Azîm jimare 19 Aleyha tis'ate eşer sureta 74 de hatî. 19 74 de yê hatî. 1974. Û ev êkemîn suret e ku 19 tê de hat bîte gotin tis'ate eşer. Subhanallah alim. Êkemîn suret e û çi suretê dî de ebeden tis'ate eşer nehatiye gotin. Tenê di vê suretê de sureta 74 û ku li ser jimara 19. Wekî me gotî eger em 19 li gel 74 geyne bi gelek sala 1974 bû me jê dirust bîtin. Subhanallah al-azîm. Ev e tiştekî gelek gelek ecêb e. Ji ber vê çendê min got bû ez vê nihênî nakem di gel vê vîdeo de bes piştî min ev e dîtî min gotî yanî dibîtin meremek ji vê çendê hebîtin û xwedayê bi merem ev kodê jimara 19 di vê salê de peyda kirbîtin. Eger min ev nihêniya nû kes dê bû bêjim min nedîtba dibîtin min ev nihêniya nekir nekirba li gel. Ew jî ev ye. Sala 610 ew sal bû ya ku destpêka wehyê Qur'ana pîroz û Qur'an hatiye xar, wehyê Qur'ana pîroz dest pê kirî. Ji sala 610 heta sala 1974 dibine 1406 salên hicrî. Piştî me ev hesaba xir çêkirî bû me ya peyda bû ya diyar bû ku hezar ji sala Qur'an hatiye xar heta sala 1974 ew sal bû ya ku kodê jimara 19 hatiye dîtin dibine 1406 salên hicrî. Subhanallah al-azîm eger em 19 tis'ate eşer ya ku di sureta 74 de hatî 19 lêkdanî 74 bikin bizabit 1406 e. Ew jimare ya ku 1406 salên hicrî di navbera wê de ji sala Qur'ana pîroz kelamê wê wehyê wê dest pê kirî heta vê sala ya ku kodê jimare 19 hatiye dîtin. Subhanallah al-azîm. Ya eyyuhel muddessir. Ev êkemîn riste ye ji sureta 74 ew sureta behsê tis'ate eşer ket. Ew sureta behsê jimare 19 diketin. Eger em bihayê vê rista destpêkê ji vê suretê bikêne gel ku ji du ayeta pêk dêt. Ya eyyuhel muddessir qum feenzir. Ev du ayet in dibite ristek. Eger em bihayê vê ristê xirê kum keynel gelek. Subhanallah al-azîm. Dibite hezor dîv dîv cedwelê ebcedî erebî dibite 1974. Û ev riste jî 19 herfan pêk dihêtin. La ilahe illallah. Ev e ya ku tiştekî gelek gelek ecêb li gel heyî û ev e êkiş ecaîbit gelek gelek mezin e li ser jimara 19 ji bilî ku bi rêka bîrkariyê ecaîbeka gelek gelek mezin ew jî ev e ye. Her 19 sala carekê Her 19 sala carekê heyv û roj tarîxên wa digehne êk. Ev salên nû ke em li dîv diçîn 2025 ev sala girêdayîne bi salên rojê ve dibêjin evana solar years ku girêdayîne bi salên rojê ve û salên hicrî ya ku îslamî hesaba îslamî li dîv diçîtin ev dibine salên hicrî ku bi rêka heyvê em vê çendê li dîv çûna vê dikeyn. Vêca ev çende bo me diyar bîtin ji her 19 sala carekê tarîxên vana digehne êk. Bo nimûne em çawa bo bêjîn bo nimûne dîv verekê yani eger bo nimûne sehkeynin bo nimûne evroke heyf ya tijiya li roja 19 heyvasê ev tenê bo nimûne ev ev roja jî evroke ye ew ku ez vê vîdeoyê dirist dikim vê rojê 19 heyvasê 2025 19 salên dî careke dî di nefsî rojê derkefte ve 19 heyvasê piştî 19 her 19 sala carekê Ev heyve tişt bîte ve li dîv salên rojê. Subhanallah al azîm. Ku her 19 ev jî herken sehken dîv hesabê em neşit ser hemiyê baxvim. Bel her kesekê divêtin dîv çûna vê çendê biketin dibêjin evê metonic cycle. Ev tiştekî gelek gelek ecîbe. Yani her 19 sala carekê tarîxa salên hicrî dikefte her her 19 sala carekê tarîxa salên hicrî ku heyv tijî bîtin wekî wê tarîxê careka dî careka dî 19 sala dî careka dî ew tarîxe dubare dibîte ve li dîv salên rojê. Wekî me got em neşin gelek behs bikin di babetên me dirêj nebîtin bes her kesekê divêtin vê çendê baştir bizanîtin dibêjin evê çendê mêtanek cycle ku girêdayî rojê ve û girêdayî heyvê ve. Û 19 sala carekê ev çende dubare dibîtin. Subhanallah al azîm ew jî girêdayî bi jimare 19 ve. Û tiştê here ecêb li vêrê sehkenê Kelîma sînîn yan jî sen ev e ew kelîme ya ku behsê salê diketin. Ev kelîme ku wekî me gotî 19 sala carekê ev tişte çêd bitin ku tarîxa wê dubare dibite ve li gel salên rojê. Ev kelîme bi xwe jî 19 cara di Qur'ana pîroz de ya hatî. Subhanallah al-azîm. Sen yan jî senîn ev kelîme 19 cara ya di Qur'anê de hatî ya behsê salê diketin. Û ya hêjta ji wê ecêbetir Subhanallah al-azîm. Kelîma Roj û heyv an ku behsê ew roja li esmanî û heyva li esmanî behsê wan hat ketin. Ev her du ke pêk ve di Qur'ana pîroz de hat bine gotin ku roj û heyv her du pêk ve hat bine gotin Qur'ana pîroz de li gel êk bizabit 19 cara jî ev her du ke di gelek hatine gotin. Subhanallah azim yani ji bilî ku 19 sala carekê wek wêk lê têne ve digihene êk vel tarîxa wekî digihete wê ya rojê û ya heyvê. Her 19 ev her du ke ev her du ke jî heyv û roj jî 19 cara di Qur'ana pîroz de hatin û behsa salê jî 19 cara di Qur'ana pîroz de ya hatiye kirin. Subhanallah al-azim. Ev e nihêniyeka dî li ser jimara 19 ew jî behsê Allah wahde anku Xwedê êk bi tenê ye, Xwedê êk e. Ev çende, ev rista yan jî ev du kelîme pênc cara di Qur'ana pîroz de li gelek hatine gotin. Allahu wahde. Ew jî sureta heftê de, sureta Al-A'raf bide ayeta heftê de hatiye gotin. Sureta 39 ayeta 45, sureta 40 ayeta 12 û ayeta 84, sureta 60 ayeta 4. Van pênc ayeta de hatiye gotin û van sureta de. Subhanallah al-azim. Eger em jimarê di van sureta gel jimarê ayetê wan ya ku ev resta yan jî ev du kelîme hatine gotin Allahu wahde ku bêjtin Allah yan jî Xwedê êk e, êk bi tenê ye. Eger em Eger em ayetê wal gel jimara suretê wana kum keyne gelek hemiya pêk ve heft û heftê û 39 û 45 û 40 û 12 û 84 û 64 vana hemiya kum keyn Subhanallah al-azim 361 dê û me jê dirust bîtin û 361 ew jimare ya ku 19 lêkdanî 19 bikey dibite 361 û digital rotê 361 jî wekî me gotî em çendîn cara 19 lêkdanî 19 bikeyin digital rotê ve îlla dibite yek û digital rotê 361 jî sê komkirinî şeş komkirinî êk dibîte deh deh ê komkirinî sifir dibîte êk Allahu wahde la ilahe illallah Muhammed Resulullah ev jî ew bûye me gotî pênc cara ev Allahu wahde di Qur'ana pîroz de hatî û di van surata do di va ayete de piştî me xir komkirinî bite 361 19 lêkdanî 19 361 dîjîtal rota 361 jî bite jimare êk û ev rista bi xwe jî dibêjitin behsê êkê diketin Allahu wahde anku êk e. Kelîma Quran heftê cara di Qur'ana pîroz de ya hatî û di 69 ayetên cudatir de. Ev e jî ew hemî ayet û Suratan ya ku ev kelîme tê de hatiye gotin her kesekê bitin bi xwe lê bigeritin yan jî dîvçûnê bû pitir biketin. Cara ku dîdî serî sekenê ve ev hemî ew in. Hîn sekenê hêdî hêdî bi xwe lê bigerin ev hemî ew ayetin û suratin ya ku kelîma Quran tê de hatiye gotin. Vêca sekenê li vêrê. Em sekenê vê çendê ya kîme gotî heftê cara hatiye gotin belet ayetekê de du cara hatiye gotin ji ber hindê li vêrê dibite 69 ayete de hatiye gotin. Û heftê car di Qur'ana pîroz de hatiye gotin. Û di 38 surata de ya hatiye gotin. 38 suratê cuda de hatiye gotin. Em sekin li vir wekî me got 69 ayeta de yê hatiye gotin û 38 surata de. Em 69 ayeta ew ku Quran de hatiye gotin lêkdanî 38 bikin ew surata Quran de hatiye gotin 2622 de me jê peyda bitin 2622 jî ji lêkdanê 19 ye û ne ku bes tenê ji lêkdanê 19 ye. Her wisa eger em 2622 digel 114 ya ku jimara suretê Qur'ana pîroz dabeş bikin dê bo me jimare 23 ji durust bîtin. Subhanallah al-azim 23 ew jimare ya ku Qur'an di mayê 23 sala da timam bûye û hatiye xwar hemî pêk ve. La ilahe illallah. Subhanallah al-azim. Wekî me gotî Qur'anê 114 suret yê heyn 38 sureta kelîma Qur'an ya Qur'anê de hatiye gotin 38 sureta de û heftê û çî ber ku 114 suret in û 76 de nehatiye gotin. Eger em careke dî vê hesabê bikin ev 69 69 ayet Qur'an de hatiye gotin lêkdanê 38 sureta bikin ya Qur'an de hatiye gotin wekî me gotî 2622 de me jê derkevîtin û piştîngê me lêk do beşî 114 kir bû 23 û 23 jî ew jimara bû ya ku Qur'an Mayê 23 sala de hatiye xwar. Vê carê eger şîna em do beşî şîna em do beşî 114 suretet Qur'ana pîroz bikin, vê carê dê 76 wan sureta jî keyne li gel ewa ku Qur'an tê de nehatiye gotin. An ku jimara 76 e. Û eger em dê çendê bikin 2622 keyne li gel 76 ê 2006 2698 dê bo me jê derkevêtin. Wekî me gotî 2696 Ji bîra me neçitin ew jî êkeş lêkdanê 19 ku 19 lêkdanê 142 bide 2698 her wisa 2698 ew jimare ye ya ku navê Allah hin carat Qur'ana pîroz jî de hatiye gotin La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ev ew suretê me gotî ku aleyha tis'at eşer ya tê de hatiye gotin. Ew jî li vêrê ye. Eger hîn seh kene vê suretê, evê suretê tiştekî gelek gelek ecêb yê li hey. We ve ew ayet e piştî eleyha tis'ade eşer, ayeta ku gelek gelek dirêj e. Piştî tis'ade eşer vê suretê hemî de, suretê ayetê vê suretê hemî kurt in. Tenê ayetek nebîtin ew jî ku ayeta sîwêk ye piştî tis'ade eşer ku behs li ser tis'ade eşer diketin. Ve jî ekîd mihêniye ku gelek nihêniye ku gelek ecêb yê li dîv de hey belê hişta me zanîne ku mezin serî ne belê em dê çend tiştekî dî li ser vê suretê jî peyda kein û vê ayetê jî. Wekî me gotî kelîma tis'ate eşer di sureta 74 de hatiye gotin û di ayeta 30 de. Bîra bû tiştekî tis'ate eşer wekî me gotî 19 behsa 19 diketin û Bismillahirrahmanirrahim ji 19 herfa pêk dihêtin ya ku sureta Tewbe de nehatî sureta Neh de nehatî lê şîna wê du carat sureta Neml de hatî ew jî ku dibîte sureta 27 û di ayeta 30 de hatî. Subhanallah al-azim. Her wisa tis'ate eşer jî di ayeta sîhê de hatî ka çawa ew Bismillahirrahmanirrahim ya berze ya ku sureta Tewbe de nehatî, di sureta Neml de hatî ku dibîte ayeta sîhê. Bismillahirrahmanirrahim ya berze sureta Tewbe de nehatî, ayeta sîhê de hatî sureta Neml ew sureta ya ku 19 sureta jî piştî sureta Tewbe. Subhanallah al-azim. Çend nêniye ku remzekî ecêbe li gel vê girêdaye û ev ê çawa tiştekî wisa ji nîşekê ve hête dirustkirin eger Xwedayî merem pê nebîtin. Em sekêne vê ayetê wa ku piştî eleyha tis'ate eşer hatî, ev e bite ayeta 31ê, ev ê ayetê hemiyê bî 57 kelîmeyê heyn 57 ew jimare bûye ku me gotî digel lêkdanê 19 ye. 19 lêkdanî sê dibite 57. Tiştê seyr vêrê eve ye. Ev sureta 74 ye ku behsê tis'ede eşer dikete 19 tê de hatî. Wekî me gotî sureta 74 e. Ji destpêka vê suretê ayeta êkê heta ayeta sîhê wekî me gotî behsê tis'ede eşer ket behsê 19 diketin. Ji destpêkê heta wê ayetê bizabit 95 kelîme ne. Ew jî 19 lêkdanî 5 dibîte 95. Ew jî ji lêkdanê 19 ye. Ji bilî wê, eger em ji destpêka vê suretê heta ayeta 19 bixînin ji vê suretê kelîmê tu vê ji destpêkê heta ayeta 19 kelîmê tu dibine 57 kelîme ew jî 19 lêkdanî sê dibite 57 ev jî ji lêkdanê 19 ye. Û eger em herfê di vê suretê ji ayeta yekê heta behsê tis'ete eşer diket bes tis'ete eşer nexînin herfê tu wê Anku herfê 19 nexînin tenê herfê di van xira ku bixînin heta eleyha van herfa xira ku bixînin berê ku bigihîne tis'ete eşer bizabit 361 herfin 361 jî ew jimare ya ku 19 lêkdanî 19 dirust bîtin. Subhanallah al-azim. Erê çawa ev tişte hemî dê ji nîşkekê ve gehne ê ku ev jimara 19 dê hemî ji nîşkekê ve peyda bin li ser van surata û destpêka Quranê û dimahêka wehya Quranê û destpêk wehyê Qurana pîroz û ayeta êkê û ayeta nîveka Qurana pîroz û erd û û rojê û heyvê û çend sala gehne ê ku dû ev tişte xirş nîşkekê ve bêhne dirustkirin û ser Adem û Îsa û silavê Xwedê ser bin herdûk surata 19 de hat bin û cara 19 di Qurana pîroz de surata 19 de hat bin û hemî ji nîşkekê ve bêhne dirustkirin. Ev tenê merema Xwedayî ye, ev ji me re 19 bo me daye diyarekirin da pitir dîvçûna wê bikin. Û ev û evrûke min gotî, hêşta me gelek gelek jiya mayî li ser jimare 19. Belê divêtin em gehîne hedekî û cihekî rawestînin. Ji ber ku em berdewam li dîv biçîn, dê ev vîdeo ji du sê saeta jî borîtin û pitir jî lêtin û me gelek gelek tiştên dî li ser jimara 19 yê heyn. Tu rojê dibihê de. Fetra bihêdin wextê dibihêde dê pitir ser vê jimara 19 axivîn û hêşta melûmata li ser kom bikîn. Çawa ev tişte hemî dê ji nîşekê ve hêne dirustkirin eger xwedayekî merem pê nebîtin. Wekî me gotî di rojê dibihêde eve dê bîte parta êkêş ji remzê jimara 19 û dê me gelek gelek partên dî hebin ji ser vê jimara 19ê û wek herfê te elîf lam mîm elîf lam ra Û gelek herfên diyên wekî vo û gelekên tiştên dî wisa me hene li ser jimara 19 li rojê dibê de înşala dê li ser axivîn eger em mayne sax. Hêviya min ew e hîn hemî vê vîdeoyê li dev xwe xezin kin û li dev xwe bihêlin û li dev xwe belav kin bo hemî heval û niyasên xwe û bibin harîkar digel min da mezinî û ecêbiya vê Qur'ana pîroz civakê xwe de belav kein taybeten bo ev cîlê nû yê şinîka rad bîtin pêdivî bi kesêt wekî min û te û da hindîka tu ser de neçin û bi çar gotinên milhida bawerî û ayînê xwe nehêlin. Hindî kesekê mifayê ji vê vîdeoyê bibînît yan jî guhrînekê li dev peyda ket bizane ew xêre hemî bo te ji ber ku te belav kirî. Seyda bawer ke yanî îmana min nîve kamil bî ev wasile va vîdeoyê te. Rebbil alemîn ji te razî bit û xwe te bi xwe hesib bike. Bizane ew xêre hemî bo te ji ber ku te belav kirî. Ji ber hindê gelek hez dikim dev xwe xezin kin û bihêlin û belav kin û bo hemî hevala firekin. Dima yê jî dê bêjime we ji dil de xweş we hemî hevala dikim. Instagramê min jî li dev xwe follow bikin. Bo gelek nihênîdî û rastî û ecayib in Qur'ana pîroz di paşerojê de da li ser baxivîn. Ev kej geştine dimayîka vîdeoya xwe heta vîdeoyeka dê û nihêniyeka dê û rastiyeka dê Xwedê digel we hemiya bîtin û bi xatira hev in.